Sê roj in jimareke ji xelkê Şingalê li ser rêka Sihêla mane. Kalê 50 salî zanego ji Sihêla ta bi qeza Şingalê ve navçeyeke serbazî ye. Her wiha zane her sîvîlek derbasî Şingalê bibe, dibe raserî mînên çekdarên DAIŞ piş xwe ve hiştine were. Lê wekî pêşmerge li Şingalê ne, her tişt li ba wî normal e. Ez çim bila halê min jî halê pêşmerge bî. Ew pêşmerge li wêrî heke çimeke min nebîne ma çûyê çi. Ew ji ber min çûye Şingal rizgar kiriye. Ser xatina bi xwedayê kuştin. Xwîna xwe rijande ser xatirî axa min û ser xatirî mala min. Ez pê ve neçim, dilê min jî pê ve ye. Min vê ez jî digel wan bama. Min vê çim serdana mala xwe bikim û haka kel û pelek mabê tiştek jî çavê min lê bê. Em jî feqîr in, em neşêne bo xwe tişta bikin. He? Ev çar roj in mala mal wir e û xêr birakî min li wir nîne. Dîtina Şingalê carekê din bi çava bûyereke divêt zûtirîn dem de bi dest ve bînin. Wela dibî îda heciya bû li me û hewçem kêfa me hat û gelekî me wenisîn û em hemû ji kiçika ve em hemû wenisîn. Wela ji îdê xweştir bû. Me hilhiland û me got çexlê dawezeh kin û me xwe tişta. Bi dehan tirimbêl ser rê rawestiyane. Kesê divê bigihê pêşmerga û kesê divê vegere malên xwe, bibîne ka çi lê hatiye, lê rê li ber wan girtiye. Eman çêbû mê çin bi Xwedê me divî niha min li wir de bûne. Me divî di vî tayê min li wir de bûne. Heke eman çêbû bî Xwedê eman çênekin, heke eman çêbû mê ji xwe ber çin. Em jî ji vê derê aciz bûn. Em jî ser çavê di alemê ne û memnûn e xelkê ne, xelkê texsîr nekir. Bes bî Xwedê me divî min çin. Alem jî ke aciz e û em jî di aciz û. Li gorî agahiyên ji Şingalê tên 60 sedî de ji bajarê Şingalê wêran bûye. Lê wekî ala reş lê nemaye, xelkên wê deverê divên li ber tava bajarê xwe xwe ramidînin. Xelkê çavlirêne li vê derê ku deqeyeke berî ya din biçin devera xwe. Ew baş li ber dikevin ku devera we heta niha karê serbazî û proseyeke bêrdewam lê heye. Lê her tiştê ku mejiyê wan bîr dibe dilê wan qebûl nake. Nexasim ku bêtirî salekê bin dûrî malê xwe ketibin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Sihêla.